Careke dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Ev der navçeya Dêrika Mêrdînê ye. Hûn zanin demsal demsal demsala çinîna zeytûnê ye. Zeytûn çawa tê çinîn? Karekî çawa ye? Kerem kin em hevdu ra binêrin karê zeytûnê karekî çawa ye zehmetiyek çawa tê de heye. Qewet be ji te re. Sawe ser çava bi xêr hatinin. Ser çav neşî sax bin. Wawa amadekariya xwe kiriye. Erê amadekariya zistanê tamam zaten tam îro ra karê me jî va rona dest pê dike. Belê çawa dişe? Sawe Rewşa we çawa ye? Xweşe sawe spas. Baş e. Senekê em dikarin te nas bikin? Tabii ez Lokman ji Dêrkê min. Belê ser çava. Û vira cê me ye. Belê. Û yanî debara me jî îro zeytûn e. Belê demsal jî demsala Demsal jî zeytûnê. wizan demsala zeytûnê ye. Belê. Bebana jî tamam wexta wê yom ana jî didin hev. Belê. Belê ku em werin ji xwe we amadekariya xwe naylon maylonê xwe hemû Erê. daniye. Erê. Naylon datînin piştî wê em ê çi bikin? Piştî wê jî ewle em derdorê dara dikevin. Belê ê ku destê Destê me re bigêje dawî jî dirêncek em dirênceka li ber dixin. Mesela dirêncekê biçûk hene mesela cîkî nizm bi em dirêncekê biçûk lê dixinê. Ama cê dirêj heta serê darê bi dirêncekê me dirêj hene. Em bona diçin. Ez ê jî ro alîkariyê we bikim. Baş pir xweş zaten. Ez ê bixebitim. Em jî em jî em jî karkera em jî karkera dera we ji mer zêde be ew baş e. Gelekî baş e temaşevan nica êdî êdî em ez jî dest pê bikim. Em ê hinekî ciyê ku destê me bigihîje biçinin. Piştî wî û ez ê jî bi kekê Loqmana derkevim serê darê û em ê biçinin hêdî hêdî. Na ez biçinim. Biçine? Ew ka wî heye hesasiyetek wî tiştek ku ez baldar bim. Tune ye. Yani normalde îro dêrkî giş pişa diçin ama ji wana tade zeytûna nê ême ji xwe desta diçin. Dest a jê bû. Erê şehê zeytûna jê na tişt pê nayê. E tişt pê nayê de bavêje merdê wisa. Bavêje bavêje mere dawê bere dikin. Tamam. Vê vê zeytûna ma diçinin. Belê. A herî bi qalîte zeytûn a bi zeyt. Çi ye? Zeytûna xirxalî weya ye. Ev xirxalî ye. Erê. Xirxalî biçûk e ne wisa? Erê a biçûk. Bi herî biçûk û ojmana li ber taştê em çê dikin va zeytûnayê. Tama wî jî gelek xweş e ne? Tama wî jî û yaxa wî jî zêde zêde ye rûnê wê. Ew ka dêrik pir yanî taybetmendiya xwe zeytûn şîn dibe. Erê. Çima dêrik yanî wisa ji ber xweza wî ye, ji ber erda wî ye, ji ber çi ye zeytûn? Ya dibe xweza wê de zaten demsala wê wax denîzê yek e. Ne wisa? Û yanî gora qal dikişî 2000 sal e yanî di aileyê xwezayê va zeytûna dane dêrikê yanî wan ji xwe re neşandiye. Hatine lê xwedî derketine bêhemd li wan rasatiye. Ê niha jî dêrikî debara xwe pê dikin ne wisa? Erê. Ê zeytûnê wan hebe pê debara wan pir hindik pê çêdibe yanî. Ka Karibe ji destê xwe derxe pê çêdibê. Ji hinekî em hevkî tembel in em nizanim bifiroşin. Kekê Loqman niha em derketin ser darê. Erê. Bi rastî hinekî karekî zehmetiya gelekî heye. Ev çend dar hene li vî baxçeyê dikare hinekî behs bikî darê zeytûna çi qasî hene. Li baxçeyê me Xwedîkirina wî çawa ye mesela xwedîkirina dara çawa ye zehmetiya wî çi ye? Yani di nav dara dara herî dereng yani çê dibe dibe dar zeytûnê jî. Yani ser wenî jî dibe yani dara zeytûnê a gûzê a Erê. Mazî vana darna pir dereng çêdibe vana hekî pîroz in. Lê bêş vana jî dara zeytûnê ye. Yani va darna a a herî ciwan yani a herî ciwan bi 20 25 sala dibe. 25 Yani dibe tam dar erê. Yani avê daran kam ser nekêmî 50 55 salî. Belkî ser heftê jî ketibe. Yani demek dirêj yani. Rastî jî darekî pîroz e. Erê erê. Îcar navî baxçe min yani mesela nav dehla min de nêzîka 60 dar zeytûn heye. Belê. Ê herî giran girîng yanî nav de xirxalî darê min. Beriya ku zeytûn şîn be û av mav avdana çmiştê wê heye wisa? Buh erê buharî zaten di dora adarê û nîsanê wan de em cotê wê dikin. Belê. Û di gulanê di wextê dar dikev gulê pê ve. Ji em cêfînê wan çêdikin û dibînin. Û cêfîna wê hawê bi dil olara tê bê qelbî ya. Erê. Di wê tî di wîşkî de em çêdikinê. Û heftê carekê, deh roja carekê yanî balî demsalê mesela wextê hênkayî be em hindikê av didin. Wextê germ be heftê carekê ava wê ye em av didin. Niha şixula wî çiqasî ye? Mesela Şixula wê wextê bigêje, îja zeytûn mesela îsal mesela em vêkî baran hindik tê zû nagêje. Hevkî dereng dikir dihara nêzika meh û nîvekê du meha. Lê belê mesela wextê demsal xweş bi. Erê. Mere mehkê diwan mere kare zeytûnê xwe biqedîne. Zehmeta wê wekî din heye mesela şikirandina wê heye şêrîkirina wê heye. Hê ev ya gava yekem e. Erê. Va yekem va gava ji darê dikin. Erê. Lê hêj gelekî zêde heye. Erê ji mere Bi rastî jî zehmet e û em desta çêdikin ji ber ku em desta çinin jî hin zehmetiye zêdetir dibe. Hemû kes desta çinin? Na. Mesela şey. Desta çinin? Ya em elimandine ji desta hin jê bêtir jê hez dikin. Hin ciya jî dibêjin dest zirar dide darê. Na ne dest. Gulê darê. Şeh şeh Yani şeh de biwere mişaş ku ev desta îdî dibe zirar nade. Erê desta zarar nade ama şeh zarar dide him zeytûna jî. Wextê diçine û him didi darê jî mesela zeytûna wextê şeh tu biçine li erdê ketina hîn jî bi girîng li erdê dikeve wê çaxê zeytûn him darbê jî dixwe. Ama bi desta bî hîn rehetî û xweşî ye. Ji darê nekevin gikile. Ji pê nayê vê gazî. Belê serê sibê zû em hatin nav baxçeyên zeytûnê yê Dêrikê. Baxçeyekî gelekî mezin bû û nêzê 60 darên zeytûnê tê de hebûn. Em ketin nav baxçeyê, piştî ku em ketin nav baxçe jî em derketin ser darê. Û me zeytûna berhev kir, çinî. Lê di vir de bi rastî zehmetiyek hebû ew jî zeytûna me bi destê xwe yek bi yek çinî. Yanî zeytûn baş kalka ji me re maye, yanî ne me çandiye, yanî ne dema me ye çunkî zaten darê zeytûna jî zû zû şîn nayê, yanî demek dirêj jê re lazim e. Êva zeytûnê em çêdikine yanî zaten salê carekê zaten temamî fêkî were ye. Lê giraniya dêrikê ser zeytûnê yanî aboriya wan ser zeytûnê ê yanî dêrikê mesela ê berê dêrikî hemen hemen zeytûnê her kesî heye. Lê belê ê dawiyê ketinê derketinê firotin yani ka ê her kesî tuna ma berê bi giraniyê gişa hebû. Keke Lokman, we me kovê xwe tijî kirine wisa? Erê. Da em diçin. Em ê her biçin. Pişt. Em her vana serra dêxin ê hûrê têkev virî. Erê. Û ê ser jî artık him ji kinadinê û him jî sîparîş her hazir dibe. Yani amade. Hûn ev tev ji bo xwarinê ne wisa em zeyt çê nakin pê. Na, va sadece xwarinê. A zeyt ê binî. Wan em dibe ya wanê hûrikê bin serra dê. Ê bin elekê dikeve heya. Erê. Em wana û zeytûnê reş. Vanê reş em kişa dinexîn. Ez dibêjim çînîna zeytûnê pir zehmet e. Ewa dest me seme ket çi halê ka binêr. Zor zehmet e. Wila elimî. Ji me zehmet e. Ji min re gelekî zehmet e. Temaşevan nece valla ji ji wan re zehmet ne ji min re gelekî zehmet tê. Na na zehmetiya wê hey hey. Hey hey yanî keda wî pir e. Keda wî pir. Kedekî pir mezin heye. Ji donze meha me re du meha tam şoxlê ye. Erê. Hûn difiroşin jî? Erê. Ê ji xwe qazanca xwe pê dikin ne wisa? Erê zaten. Na em biçin. Aboriya me ser wê ya. Em na hatin malê em ê lewkê bixin wisa elegê bixin. Erê jî em ê elekê bixin. Ax. Giran e jî hinekî. Em ê çawa li elekê bixin? Çi? Elek walî gurayî. Eleka desta heye. Vana jî ayriyeten tê kutan. Temaşevan neca ez gelekî westiyam. Înca ê hûr bin dertê ne kas çek. Ê ê hûr derdibê û ê reş me reş nav dine. Qîn me da navê hûr. Yê reş tu dem dikin çî? Vana bi zeyt. Ez vana jî bi zeyt. Erê ê ştê xir navê hûr. Hûn zeyt çê dikin malê? Erê. Mama fabrîqe yani anka desta çênakinê. Hûn dişînin fabrîkayê. Erê fabrîqa dêrkê heyî berê tune bû wesê 4 sal heye. Hûn dişînin fabrîkayê. Erê fabrîqa çê dike. Belê piştî ku me zeytûnê xwe çinê li ser darê bi rastî ew hinekî tirs jî min re çêbû ji ber ku em derketin ser darê bi pêploka hinekî dûr da jî tirsek hebû. Li ser darê me zeytûna çinê piştî ku me çinê me avête ser nayloneke bû li erdê avête serî piştî wî jî em daketin me xiste koveyê piştî ku me xiste koveyê jî em anî li hewşa malê malbata ku zeytûn çêdikin me anî hewşê û li wê derê me di êlekê de derbas kir. Zeytûn keda wê giran e lê belê hindik yanî mesela temamî wê meh meh hûnî vekî da du meha yê lê belê deh mehê din wan tu karekî wê werî tade tune yê hew em jêr bên cêfîn dora wê ma ku rover çêdike ji wan avê berdinê û heftê carekê mere av dide ama giraniya wê yanî aliyê di kar de mere zehmetê dikişîne wî du mehê dawiyê yê. Yanî me serî jî got cûreyê wê pir e. Yani tu cîkî diçini, tu li ser radê dixi, tu dineqîni, tu dişkîni, tu şêrî diki berra metera diki. Yani cûreyê yanî karê wê naqede. Yani cîkî tenê ba mere carekê ji darê bikira bifirota hîn rehet ba. Lê belê bela pazara dêrikê jî qosanayê tune yê û em jî zêde xemsar in em vê pazarê ji xwe re çê nakin. Em sadece elmînin rehetiya ey gavê wer yanî îja em şêrîn dikin û dayê difiroşin. Belê niha kekê Loqman. Me zeytûnê xwe elekê de derbas kir. Erê. Me wan jev kir hûrê wî girê wî. Erê. Niha em çi dikin? Em dişkênin. Vana ji anka bişkînin. Belê. Me piştî şkenadine min kişî dira de bi sîtilêk bişon. Yanî ji bona wê gemara wê ewilî a reşe ye. Erê. Yanî bê şuştin. Belê. Waya çî bi îja me têkin bîdona û îja me avê bera ser. Niha em naperçixînin ne wisa? Na. Yanî Yanî wisa carekî du carî lê dixin. Ya wextê neşkê cara da mere lê xê wextê şkiya hewcenek mere cara da lê. Carê carekî bişke bes e ne wisa? Erê erê erê. Ev ya niha kîjan cûre ye? Vaya maw yê. Maw. Ya wana nava ne xalî wana yê girin yanî. Ê çend cûreyê wî hene çend çeşîdê wî hene zeytûn? Li Dêrikê heta deh donzdeh cûra jî heye yanî. Ne wisa? Yê ku hûn çê dikin yan jî yê ku tu zanî çi ne navê wan? Ê ez zanim ê yanî ê a herî em dixwin ji bona taştê wan em dixwin xirxalî yê. Xirxalî wanê hûr e ne? Erê wanê me çinî wanê me li elekê xist. He. Dawiya wê mesela ana. Ew ya xweş e jî tama wê jî pir xweş e. Him tama wê xweş e him jî yaxa wê jêr bên sifir asîte ya. Erê. Asîta wê pir hindik e û tama wî zêde xweş e. Piştî wê gulekî heye. Zeytûnê gulekî heye, zoncik heye, kejik heye, melqebasî heye, mawî heye, xursêkî heye, belotî heye. Yanî cûreyê vanan e êl dêrikê. Belê. Vanan. Baş e. Gelekî baş e. Lê hûn çend roja dişkênin, çend roj de diqede ev kar? Piştî Mesela şikandina wê çend roj xilas dibe? Şikandina wê yanî bi gora me re bi girêdayî yanî tu kengî karibi xilas ki me rê xilas ki. Lê belê mesela Tiştê girîng ava wê ye. Ava wextê me re me rojekê rojekê rê rojekê ne me re avê ser diguhere ji bo zû şêrîn bibe heya. Mesela ev ya em bixin sîtilekî yan jî xovekî çend roda çend roda em dikarin bixwin? Yanî en zêde 15 roj. 15 roj. Di 15 rojan me re dixwin. Lê çend carî ava wî diguherî? Pênc, şeş, çar yanî balî şêrînbûna wê û cê lê mesela wextê Germ bi zû şêrîn dibe, heftî sal bi dereng şêrîn dibe, yani dinya cemidî bi. Lê divê hinekî cihekî hînik bibîne ne wisa pir cihekî ew Gerek sal de hênik bi. Yani şêrîn bû pê jî gerek cihê hênik bi. Yani zeytûn gerek şêrîn jê ger nemîne. Çima nerm dibe? Him nerm dibe û zû xera jî dibe. Xera dibe he. Avayê te got 5-6 car mirov diguherîne. Ew çawa diguhere? Çawa mesela ava şor an jî? Na na. Sade av yanî. Tu avê bera ser de rokê rojekê erê rojekê na mere avayê ser diguhere. Û ca roja dawiyê mesela wextê mere tam dikin. Wextê me zan bi şêrîn bû bi pêv mere ewlî Mirov jê tam dike. Erê mere tam dike yanî gora tama devê xwe. Erê. Ji mere qabek mezin em vala dikin û jar Qasî wê merev xwê dike, qederê du saeta wan heta xweya xwe bikişîne heye, em dibê xwê lê kevê. Heta xweya xwe dimîne pê û jadîs mere bera bîdon dide û sîrafke kindik, yanî bi xweya kindik. Mere sîraf dike yanî ne ava sal de. Ji bona dîs hevdu bigiriya. Mere bera ser du û mere dihêle du sê roja jî mere dixwe. Yanî amadeyî ji xwarinê re. Wala keda wî pir zêde ye. Keda wê zêde ye. A şema wê pir e yanî. Pir e pir yanî. Ji darê jê dikî tîbar dikî tînî vê derê li vir elekê de derbas dikî tînî dîsa dişkênî. Kedayî pir e lê xweş e jiyanî. Û her sal dikin ne wisa? Her sal em dikin. Gelekî baş. Ez baş dikim ne wisa xira nakim. Na na tu xweşik çê dikî. Ê baş. Ez ji xwe re hîn bim ez herim karkeriya zeytûna bikim. Baxçeyekî jî bikirim. Ez ê baxçeyekî bikirim ji xwe re karkeriya zeytûnê bikim. Ne wisa? Erê. Wala tiştekî qîmet e. Qîmeta Piştî ku me zeytûnên xwe di êlekê de derbas kir vê carê jî li gor cûreyê wan tê veqetandin. Piştî ku me derbas kir vê carê jî me em derbasî beşa din bûn û li wê derê me zeytûna şikand ji ber ku dema av û xweyî bikeve serî ew taliya zeytûnê here em zeytûna dişkênin. Temaşevanên Necep rastî karê ku îro me kir karê zeytûnê karekî di her beşê wî de kedekî gelekî mezin heye û keda destê tê de heye. Ji ber ku her kar bi keda destê tê kirin. Bajar Oraq giranî ser Amedê bû berê, berê hela temamî Xirxalî û Vanê Mawî ser Amedê bû. Ê gir nêviyê pir berê Mêrdînî û Midyat bû. Ana wana ji mesela belaş bajara tê giranî bûye Amed. Ana nêviyê pir zeytûnê Dêrikê em pişt Amedê tê firotin. Zeyt berê digo deng hebû, a hespa jî hebû, a desta jî curm hebû, dikutan û şêrî dikir. Lê belê ana fabrîqeyî mesela kaçî zeytûna reş dibe ya da a binî em dineqînin, bîskanê me serraç kir jî hinek vanê hûr ket binî. Em vana gişî dikin ser hev, careke di cara fabrîqe çêbûyî vayî 4-5 sal fabrîqeyê, em di fabrîqê ji xwe re zeytê çêdikinê. Besa zeytaya hindik be em ji xwe re dixwin wextê zêde hebî jî em difiroşin. Kekê Loqman niha me viya tije kir. Em êdê di ber bi dawiyê ve îşte ne wisa? Me bîdona xwe tije kir niha tu av berî ser di ne wisa? Erê bera ser di û jan ka beşa vira xilas dibî jî heta Karê me xilas dibe heya avayê digorinê. Em ber ser din. Erê. Ez çi bikim bigirim. Na na tişkî neke. Hinekî ev beşayê dişebe tirşî. Erê. Belê na hûn dibînin temaşevan ne ji heya dawî me tijî kir av. Na ev vî halê mîne. Erê. 5-6 carê ava wî were gortin. Û zeytûnê me şîrin bû xilas bû. Û me Belê temaşevan ne bi rastî îro em bi karekî balkêş derketin pêşberî wê. Karekî wisa ye ku kedekî gelekî mezin tê de hebû. Me jî heyaj destê me hebû em ketin nav vî karê û me kedekî da. Me bername xwe li Dêrikê bi dawî kir. Heya bernameyek din dema xweş be.